خودی خارنگه کی ترکی گوت کو او عجیب ما دماوی فاتوره یا الکتریکا خارنگه خودید کو جکریا خارنگه پتر بو کو دقاتی مها 12. Böyle bir şeyi kaldıramıyoruz artık. Gerçekten kaldıramıyoruz. براستی اوه به رنگی نادومه ما کارمند بیمه و کارکری مهنه و پیوست ام کری بدن باجه بدن او ناید قبول کرین که فاتوره الکتریک او قاز بلند به اگر به رنگی بردوام به ام نکارن بخبتن یان ام ده جه خواه بچوک بکن یان جی ام ده دکان خواه بگرن و بچنه مالا خواه چارک دی نینه سروک پارتیا سرکه یا اپوزیسیونا ترکی تولی بانگوازیه که بو او داخواست کرد که نرخین الکتریکی کم بکن او گود او فاتوره یا خویا الکتریکی ناده حیا باجی کم بکن. Zaten zor bir sürecin içerisine geçti. خودê karên biçûk di berê de jî di rewşeka dijwar de derbas dibûn. Hindek ji wan di dema pandemiyê de bi 16 mehan daxistin. Hindekan jî nikarîn ji harîkariya dewletê Sûdê werbigirin. Rewşa hindeka baş bû û ya hindekan jî xirab bû. Bo ew kesên baş bû niha ev derket holê. ji Polanda bigire heya Brîtanya, buhayê elektrîkê li ser fatureyan zêde bûyne ku debara jiyana xelkê bi zehmet dixe û xwedîkarên biçûk nizanin kawê heya kengî xwe li ser pê xwe bigirin. Li çi derekê wekî Tirkiye zêde nebûye ku enflasyon bûye 5%. I think there will be some retreat. Ez dibêjim wê di buhayên bilindiyên elektrîkê de hinekî paşvekişîn were kirin. Lê ez ne bawerim ku ka ev bo aboriyê guncav be yanna û her wiha çi qas bilindbûna buhayan ew ê paşve bixin yan kêm bikin. Lê ji bo ku rexne û nerazîbûnên nava gel kêm bikin, dibe ku em ji rêveberiya aboriyê hin gavan bibînin. Çengî Sûr xwediyê bar û xwaringehekê li Stenbolê ye ew dibêjit ku dema wî fatureya elektrîkê dît ku ji kiriya wî girantir bû ew amîrên sar û germkirinê û çirayan vedimirîne. Li ser civaka mîdyayî jî kesên navdar fatureyên elektrîka xwe post kirîne. Tabii en büyük şeyimiz şu anda kiradan çok Pirsgirêka me ya herî mezin ewa fatura me ya elektrîkê bêhtirî kirê. Me kirê ji bîr kiriye û em niha hewl didin ka çawa faturên elektrîkê bidin. Em elektrîkê ji ser sarîncên xwe dibirin yan jî wan gelekî kêm bikartînin. Ji ber ku çêkirina elektrîkê heya raddeyekê bi gaza xwezayî û komira hawirdekirî ve girêdayî ye, karbidestaniyekî mehê baca elektrîkê zêde kirin û debara jiyanê li welat bi zehmet ketiye. böyle bir mekanda ışıkları kısıyoruz. Sizler geldiğinizde Em çiran lê cihên wiha vedimirînin. Me niha tenê ew vê xist ji ber ku tu hatî. Em amîrên germkirinê vedimirînin. Dema bikirin me dibêjin sar e em bo çend kelîlkan hindir germ dikin û careke din vedimirînin. Ji ber ku gelekî giran e. Rewşa Tirkiye ketiye bin bandora qeyrana diravî di encama siyasetên Serok Erdogan de ku zixit daye serbanqa navendî da rêjeya bacan nizim bike. Di dawiya sala par de nirxê lîra Tirkî gihişte astê herê nizim ku 44% ji nirxa xwe hinda kiriye.